Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Arab 19. Nivîskar, muellif Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Xetîb. El-Faslu s-Sabi'u fil-Efwi was-Safhi, Beşa heftê derheqê efw û xweşdîtinê de. Qalet el-Hukema'u, El-i'tirafu yazulu bihi l-iqtiraf, la atba ma'a iqrarin ve la zenba ma'a istiğfarin. El-mu'terifu bil-cerîreti mustehiqqun bil-ğefîreti. Eqilmendan gotine, bi î'tirafê sucdarî ji halê radibe. Yanî ji bo î'tiraf, bo î'tirafkirina, bi î'tirafkirina sucê û gunehî sucdarî ji halê radibe. Wextê îqrar hebe lazim e îtab tunebe. Wextê îqrara sûcê hebe, mirov sûcê xwe îqrar bike, qebîl bike, lazim e êdî îtab tunebe. Di daxwaziya efwê de guneh namîne. Kesê sûcê xwe îtiraf bike, musteheqê efwê dibe. Weqale Muhammed ibnu Cabirîn, Îza memrû'un min zenbihî ca'e taîba îleyke felem tağfir lehu feleke zenbu. Muhammedê kurê Cabir gotiye, Wextê mirovekê ji sûcê xwe tûbe kir, tûbe kir bal te va, ji sûcê xwe tûbe kir huzûra te da, got ez sûcdar im efû bike, vêca tu yê efû nekî, êdî sûc dibe yê te. وقال الراجز، يستوجب العفو الفتى إذا اعترف وتاب عما قد جناه واقترف. Raciz gotiye, Efwê, efwê heq dike lawik dema sûcê xwe îtiraf kiriye û ji gunehê xwe, ji gunehê kirî tûbe kir. Demê gunehê xwe îtiraf kir, sûcê xwe îtiraf kir, ew gunehê kirî jê tûbe kir, ewî ewî çi kir? Ewî efû heq kir. Weqale Muawiyetu, Innî leanefu en yekûne fil ardî cehlun la yese'uhu hilmî, we zenbun la yese'uhu efwî, we hacetun la yese'uha cûdî. Muawiye gotiye, Ez ne razî me ku di dinyayê de cahiliyek hebe ku hilma min sûc hilma min sûcek hebe ku efwa min daxwaziyek hebe ku merdbûna min wê neêxe ber xwe. Yanî ez qebûl nakim, ne razî me ku li dinyayê de cahiliyek, qebatiyek hebe ku hilma min wê neyêxe ber xwe. Sûcek, sûcek hebe ku ez nekaribûm wê efû bikim. Ez wê efû nekim û efwa, efwa min wê neyêxe ber xwe. Daxwaziyek ya mirovan hebe û ku merdbûna min wê neyêxe ber xwe. وقال عمرو بن كلثوم لصديق له أنكر ذنبا إما أن تقر بذنبك فيكون إقرارك حجة لنا بالعفو عنك وإلا فطب نفسا بالانتصار منك. Emrê kurê Kelsûm ji dostiyekê ji dostikê xwe re ku sûcek kirîbû û qebûl nekir, sûcek kiribû lê belê ew sûca xwe qebûl nakir, got, ji wî dostê xwe re û yê sûcdar re got, Yan tu yê gunehê xwe îtîraf bikî û bi vê hêcetê em ê mecbûr bî te efû bikî yan jî te dil yan jî tê dilxweş bibî bi ewdîna me. Yan jî yan tê gunehê xwe îtiraf û qebûl bikî bi vê hêcetê em jî mecbûr bî te efû bikî yan jî tê dilxweş bibî bi ewdîna me, em ê ewdînê li te vekî, vêca dilê divê dilê te jî nemîne. Qale şairu, Eqrir bi eqrir bi zenbike thumma tlub tecawuzeha anhu fe inne cuhude zenbi zenbanî. Eqrir bi zenbike thumma tlub tecawuzena. Enhu fe inne cuhude zenbi zenbanî. Şair gotiye gunehê xwe îtiraf bike, pişra ji bo wê xweşdîtina me bixwaze. Efwa me, xweşdîtina me, musameha me pişra bixwaze. Çimkî çimkî înkariyê gunehekê, înkariya gunehekê Ew ê dike di du, yanî gunehek bê înkarkirin, ew guneh dibe du guneh. Ve qale Ebû Bekr es-Sewlî, Ve kuntu îza es-sedîqu erade geyzî ve eşreqenî ala şereqin birîqî ğefertu zunûbehu ve sefehtu anhu mexafete en e'îşe bila sedîqî. Ebû Bekre Sawlî gotiye, Ez wextê hovalê min vaye min bienirîne, heta ji ji erna ez bim ku biteqîme, heta ji erna xwe ez hoho biteqîme, ez bim ku biteqîme, ez dîsa jî li sûcên wî dibûrim û wî efû dikim. Çimkî ez ditirsim ditirsim ku bê dost û bê heval bimînim. Weqale Muhammed Muhammedun el-Werraqu, Seulzimu nefsi s-safha an kulli muznibin we in azumat minhu aleyye el-ceraimu. Muhammedê Werraq gotiye, Muhammedê Werraq gotiye, Min li ser xwe ehd kiriye ku min min li ser xwe ehd kiriye li her sûcdarekê bibûrim. Bila heskê sûcê wî li min li himberî min pir mezin jî be. Ew sûcê li himberî min kirî pir mezin jî be min dîsa sûc dariye ez çiqas sûcdara efû bikim. Weqale Ebû Hatimin, Îza ente cazeyte sefîhe kema ceza fe ente sefîhun mîsluhu geyru zî hilmî. Ebû Hatîm jî gotiye, Eger tu yê tu yê cahil ceza bikî û neqenciya wî tu ji tu jî weke wî Eger tu yê cahil ceza bikî û bi neqenciya wî tu jî weke wî cahil î ne helîm î. Weqîle, Min adetil kerîmî îza qedere ğefer we îza ra'a zelleten seter Weqîle, Leyse min adetil kiramî sur'etul ğedebi wel întiqam. Hatiye gotin, însanê qenc dema ji destava hatiye efû dike. Dema quwet kete destava, ji destava hatiye efû dike, dema rasta neqencîkê hatiye disitirîne, mirovê neqenc dema zafer bi dijminê xwe biriye wî ser jê dike. Dema te pişta xwe dayê li te xayîn derdikeve. Weqîle, ley Weqîle, Men înteqeme qed şefa geyzehu we exeze heqqeh, felem yecib şukruhu we lem yuhmed fil alemîne zikruhu. Hatiye gotin, Kesê pey ewdîna ewdînê bikeve, kesê pey ewdînê bikeve, kela dilê xwe vedirijîne. Kesê ewdîna xwe bîne cê, ewdîna xwe veke, kela dilê xwe vedirijîne, dilê xwe hûnik dike û heqê xwe distîne. Ji bo wî qasê ji bo wî qasê sipasiya wî ne lazim e. Ne lazim e însan sipasiya wî bikin di nav însanan de methê wî methê wî jî nayê dayîn. Bila li vê de bisekine, her wext dersa me xilas nebûye jî û digel ku dersa me xilas nebûye jî bila li vê de bisekine çimku dirêj bûye vîdyo me, Xweda hez kir dersa bê em ê dîsa derheqê efw û xweşdîtinê de bipeyivîn. Bimînin xêr û xweşiyê de.